Zêdetir ser vê mijarê pirawestim. Ka dê çawa mifa ji vê yasayê te wergirtin? Kengî dê te cêbicê kirin? Gelek aliyên civakî bi taybetî jî dê çi karî herê? Her min Birêz Ebdulrehîm Akdax, siyasetvanê Kurd û parlamentarê berê AK Partiyê yê Mêrdînê pawekî rasta xwe dê ji Enqereyê di gel me de be, ez ê behs bikim. Birêz Ebdulrehîm gelek spas ku hîn gel me dane. Ev yasaya bi taybetî jî ku tête behskirin kengî dê derbiçit? Kengî dê kar pê te kirin bo pesendkirinê? Berê divê dema hema paşî de çi bûyî divê em berê wê ya bîra hevdû bînin. Sala 2024 a 26 Tebaxê Serok Komar Recep Tayyip Erdogan li Malazgirê daxuyanîk da. Got divê em rêk biratiyê aşîtiyane bibînin û li Tirkiye em terorê bi dawî bikin. Piştre sala 24 a cotmehê de vebûna parlamento de serokê partiya MHP Devlet Bahçelî çû rahiş destê partiya ê demiya. Ji wê dira dest pê kir taliyê çi got Bahçelî got bera Ocalan PKK fesix bike, bera çeka dînin û bera bê parlamento li vê dira biaxive. Welatiyê Tirkiye tev digot çi dibin gava xêr her kes were behetî ma. Piştre heyet çûn Îmralî û hatin ê demê 26 Sebata 2025 Ocalan bangawazîk li PKK kir û kongira xwe bicivînin, xwe fesix bikin û çeka dînin. Piştre PKK jî kongira xwe civand û sembolîk jî çek şewitandin nêzî Silêmaniyê di Govayî me xwe fesex kiriye û ji wê rojê pê ve komîsyonek hat avakirin li meclisê. Di vî warî de her tişt di warê xwe de girîng e ama avakirina komîsyona meclisê ji bo fermîbûna vî karî û ji bo cidiyeta wê û ji bo esehbûna wê di qonaxek girîng de bû. Komîsyon gelek axaftin kirin, li gelek kesa guhdarî kirin, 11 partî beşdar bûn. Van 11 partiyana di warê biratiyê de û aşitiyê de û demokrasiyê de gişa erêniya xwe pêk anîn. Îro komîsyon rapora xwe amade dike, di nêzîk di wê rapora xwe bide serokê meclisê û wê bide partiya. Îja di vê dira de Wê endamê PKK ê girtî, ê gil li derve. Evana wê çawa bibin ev ya jêr Vica berêz berêz Ebdurrehîm ha li vêrê pisyar ew e her tişt baş birêve çûye xelkî ha çaverê vê pêngavê dike bi taybetî jî PKK xwe jî. Kengî ev yasayê dê te pesend kirin? Kengî em dê fi'lî bînîn? Ev yasa yasa prosesek wê heye. Li Tirkiye wek her derê cîhanê were çêdibin. Yasa ji bo qanûn bê derxistin rêzikname jê re divê gi partî veya teklîf bikin. Piştî partiya teklîf kir komîsyon du hev henin. A edaletê heye û a mafê însan e. Ev her du wê beşdar bibin wê li ser vê yasa wê tev di Gotebêjê bikin wê bînin qastek bê îja parlamento. Hat parlamento di wê dira de partî wê tev di raya xwe wê fikrê xwe bêjin taliyê wê di wê dira de ray bên dan erêvî jê derket wê here cem serokkomar serokkomar jî îmze kir di rojnama fermî de îlan dibe wê çaxê dikeve tetbîqatê. Wê çaxê Yani teqrîben çend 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 pê divêt evê ez bawerim Ez bawer im vêya zemanekî dirêjêr nabe. Tiştê çapemeniya Tirkiye de em dixwînin di hundir meha Adarê de va îro sebat neviyê pir derbas bû. Di demek nêzîk de wê vê qanûna bê parlamento û wê derkeve jî. Lewra ev derketina wê em dikur were ewlenê ev partiyek di komîsyonê de gotine erê evana di parlamento de hêza wan gelekî Bes û zêdetir jî. Ji ber wê yekem bên derketina qanûnê de tu astengî tune ye. Baş e. Ji ev qanûn wê çi wê çi tê hebe? Dê çi tê de hebe? Wê wê mafê hêviyê tê hebe ji bo Ocalan. Baş e. Bes her ser mafê hêviyê ez piçekê pirostim berê Sebdirehîm. Hê yani hêdî hêdî ez gel te bêm. MHP dibêjit mafê hêviyê di nava raportê de nehatiye behskirin. Her tiştekî nehat bi te behskirin nayê te cêbicêkirin ji aliyê yasayî ve. Îro Fethî Yildiz alîkarê serokê MHP'ê ye û di komîsyonê de ana ê gelekî aktîf e ê gibhêz ew kes e got eger navê hêviyê mafê hêviyê bi navê xwe tê derbas nebe got wê mafê heqê însana Konseya Ewropa wê tê derbas be. Vê konseya jî gotiye Ocalan dibe bê berdan. Yani ji ber vê hawî zêde merev li li gotinekê li. Nivîsandinekê asê nebe yanî çarçeve çi dixe hundirê xwe çi dûr de Yani raportê Konseya Ewropayê yek digirin taybetî jî bo azadkirina Ocalanî. Yanî ji bo azadkirina Ocalan bi merc. Bi merc yani wekî çi? Yani dê cihê zîndana wê te guherîn yan jî bi rastî em dê bînîn belkî belkî her derkevin malê belkî ew li wê bixwaze li giravê bimîne li Îmralî ji bo hevdîtinê ji bo ragihandinê ji bo çapemeniyê yanî vî halê aneka berdama wê ne mimkun e. Ew ê wê biqede. Yani azadkirin û ne azadkirina Abdullah Ocalanê rêberê girtiyê PKK bo wî bi xwe dizivrit. Ka wî çawa divêt vê dewlet we bike? Ka ew çi dixwaze ew jî girîng e. Yani dixwaze ji wir derkeve der naxwaze. Yani tiştê em dibihîzin hevdîtinek were bi serbest û bi ragihandinek bi kesêk bixwaze û bi çapemeniyê re û ji aktorê derve û hundir ve hevdîtinê aneka dixwaze. Ema piştre ev qanûn derket ew ê jî ka çi bixwaze em ê weya tev rojê pêş de bibînin. Aha. Û pkk yanî wele wek wek hêzeka çekdarî pkk xwe hilweşandiye, çek jî şewitandîne. Bes piştî vê qonaxê pkk dê çi bikin? Mesela şên bi xwe grûpekî, rêkxirawekê, partekê çêbikin yan jî ev e qedexe ye bi wan kesên ku têne azadkirin yan jî berê ser pkk ve bin? Ji bo vana jî yanî ti karekî were her kes şert û mercê wan newekeve. Kesê beşdarî eylema nebûbe, karê terorê de çek pêk nanîbe ew dirûma wan ew rewşa wan cuda ye. Kesê pê çek pê anîye û ketiye eylema û bûyer kirine wana wê şert û mercê wan ji hev ayrî be. Ez bawer im di vê dira de wê prosesek bimeşe û wê gav bi gav ev mesele wê bi dawî bibe. Ji vê re hinekî zeman dibe, hinekî tehemulkirina gelê Tirkiye ê Kurd û Tirk tev de dibe. Lewra di vî warî de gelek xerabî çêbûye. Hinek dibe 40 hezar, hinek dibe 50 hezar însan hatî kuştin. Bi trilyona serwet wenda bûye, gund xera bûnin, însan muhacir bûnin, însan ketinin girtîgeha, însan çûnin diaspora yanî ji Tirkiye ji welêt derketinin. Ji ber wê yekê wek rehabilitasyonekê demajotinek rehabilitasyonê jî di vî karî dibe. Ama wê vêya rêziknama wê, wê rêze nexşa wê tev di piştre ev qanûn, ev rêzikname ji meclisê derket, wê tev di diyar bibe. Baş e ew kesî têne berdan bo nimûne destê wan a tawanên mezin da nebe. Tinê çekdarên PKK ne û li çiya bîne bo dû zaxo şer kirîne. Mîlefa wan a dê bite mîlefeka spî ya paqiş yan jî nuqteka reş dewletê dê li ser wan a hebit her carekê çalakiyeka wan a hebit bêne girtin tometa hindê ku ser PKK ve bîne berê. Qeydê dewletê henin, dewlet ji nêzîk vî kar dişopîne. Yanî îro wek îstîxbarata Tirkiye, sîxurbûna Tirkiye hêza wê gelekî mezin e û ez bawer im tev di ber destê wan in. Di wî warî de astengî çênabe. Bes ez dixwazim ez vêya jî bêjim îro li Tirkiye li hêla demokrasî jî hinek astengî hene. Se şehredar îro bi Rejîma qeyûm ji ser kar hatine stendin. Ev ya jî tedbîrek îdarî ye ne qanûnî ye. Yanî serokê wezîrê karê hundir biryarekê dide û vaya distînin. Îro ê Wanê ne li serê ê Mêrdînê ne li serê û gelek navçe jî hene bi vî şiklî. Ji bo vana jî wê hinek teqûzkirin, hinek rastkirin ew ê çêbibe. Yanî karekî were berfire li pêşiya Tirkiyeyê. Baş e. Li Rojavayê Kurdistanê Hesede û Şam gelek lêk nizîk in. Vê carê jî ev pêngave di nava Tirkiyê de tête havêtin. Her du girêdayî êk in her çend ew baş biçit ev e jî baş çit yan jî eger ew têk çû ev e jî dê têk çit. Ma çawa ne pevgirêdayî yê? Anha me biltena we de temaşe kir gelê Kobanî bangawaziya dermana dikin, bangawaziya xwarinê dikin, zarok nexweş in, zivistan e, sar e, serma yê. Yanî Li derekê însanekî mere di astengiyê dibe, merev jî din nexweş e. Îro li Tirkiye hêzê sivîl cer dibên IHH ew rêxistinek alîkariyê ye. Hêviya Umûdê ew jî rêxistinek kariyê. Roja ewil vana ber xwe dan û alîkarî gihandin Kobanê. Ema ez dixwazim vêya jî bêjim destûra we hebe. Ev îro 11 sal hûn li wê dira li ser kar bûn. Ew neft û ew hatina vî gelî û ew giş bin xist bin erdê pê tunel kolan, pê sertab kolan. Ji vî gelê rê we nikarîbû firna kişê kira, ji bo ev gel parîk nanê xwe bixwe, ji bo bijîşkê xwe, ji bo nexweşê xwe derman bibin. Yanî aqlê dewletî, aqlê îdarekirina însana û aqlê rêxistina ne wek hev e. Karê rêxistina heya demekê tê jê pê bid betilê. Çi got Wezîrê Amerîkayî derve? Got em bi rêxistina re em tevgerê nakin, em ê bi dewleta re bikin. Dibê di vir de aqlek aqlekî siyasî stratejîk di dewrê de bê. Bi Tirkiye re hevalbendî. Bes wî aqlê stratejî pêtivî baweriyê heye. Tirkiye çawa kar dikit ew baweriye bête diristkirin. Bi taybetî jî ew nêzîkî Şamê ne. Bi Herêma Kurdistanê re îro hevalbendî yanî gelekî ji bo Kurdê Rojava jî û ji bo Kurdê ê ê Bakur jî tev di berzewenciyê, faydeyê. Yanî hikûmeta Tirkiye îro ez dixwazim ez veya jî bêjim ne ez bi dilxwestin dibêjim. Eger îro Mazlûm Ebdî karibe Bi Şaybanî re here Minîhê Konseya Ewleyiyê di vê dira de erêniya Tirkiye, tembîhata Tirkiye rola wê mezin e. Lewra Serokkomar veya dibêje divê hevalbendiya Tirk û Kurd û Ereba ji me re dibê. Divê em destê xwe nedin hev, em ê tev di astengiya derbas kin. Yani ne wê li vir Kurd tenê derbas kin. Îro dewleta Sûriyê jî dibê bi Kurda re li hev bê. Lewra Kurd welatî ne, xwediyê vê axê ne, vê avê ne. Ji mîladê wê de li wir in ji berî Hezretî Îsa de. Bes aqlekî dewlemendî dibê di holê de bi û deb ji wê rêxistina a saziyek örgütî bê berdan. Yanî Çi kirin bi navê Qesedê? Bi hezara Kurd hatin girtin, hinek hatin kuştin, hinek hatin koçberkirin. Heta çi hat gotin Serokî Herêma Kurdistanê ev got, gotina wî gelkî girîng bû. Got eger îro hinek Kurd di girtîgeha hinekî Kurd de nigo veya şerm e. Ez jî veya dibêjim. Baş. Gelek spas birêz Ebdurrehîm Akdax, siyasetvanê Kurd û parlamenterê berê AK Partiyê Mêrdîn hîn ji Enqereyê payekê rasta xwe di gel me de bûn. Spas bi we.